Belê temaşevanên Rojava TV, silav û rêz ji bo we. Wîn li ku derê dibin bila bibin, îro bi birnama Şevçireyên Hunerê em li pêşberî we ne. Ji Navenda Çand û Huner a Cemîl Hûro li bajarê Helebê. Helbet li Helebê gelek qederek miletê me li vi derê jiyan dike, bi rastî jî bi sala ye li taxa Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê û li seranserî bajarê Helebê. Îro jî di birnama Şevçireyên Hunerê de mîvanên me yê ezîz û hêja bi me re hazir in. Helbet ev birname em ê gelek mîvanan di pêşerojê de wînin bikin mîvanê birnamê Şevçireyên Hunerê. Lê îro em dixwazin vê mamostê xwe, hunermendê xwe, mîvanên xwe yê ezîz û hêja qedirbilind em ê bi we bidin naskirin. Em ê derbas cem wan bin. Mamoste Niyazî hunermend wîn bi xêr hatin ser sera ser çavara. Hemû kes jî ez bawer dikim we nas dikê ji nêz ve. Hemrîn Bîrhat mamoste hunermend ni derbas ciyana hunerî dibe. Wîn jî bi xêr hatin birnama Şevçireyên Hunerê. Helbestvanekî me yê hêja û ezîz hew jî bi me re hazir e, Mamoste Mihemed Ebdo, wîn jî bi xêr hatin ser sera ser çavara. Sax bê di nav xêrê de bin. Em ê niha herin grûpa xwe muzîkê jî temaşevanên hêja bi we bidin naskirin. Mamoste Reşîd Welo ser sera ser çavara wîn jî bi xêr hatin. Mamoste Idrîs ser sera ser çavara wîn jî bi xêr hatin. Mamoste Cemîl Malbeta Mala Şe'nik tê naskirin di herêma Efrînê de. Mamoste Îbrahîm Henan ser sera serçavara wî jî hatin. Hevalê me jî li ser teknîkê Mamoste Eymen em spasiya we dikin. Belê temaşevanên hêja em bi va rengî jî em ê birnama xwe dewam bikin Şevçireyên Hunerê. Gelek mijar em ê were bi hevalê xwe re bi mamosteyê xwe re em ê parve bikin û bi we bidin naskirin. Mamoste dixwe, hunermend dixwe, ê ku bi salayê di nav hunerê de, di nav çand û hunera kurdî de xebat kirine. Weke wîn dizanin li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî ne Nemir Cemîl Horo, rehmetiyê Cemîl Horo û Elî Tico û Ednan Dilbirîn û gelek hunermendê me, dengbêjê me ê ku çûne ser dilovaniya xwe li vê taxê li Helebê jiyan kirine. Wekî wîn dizanin jî hîro bi cil û bergên kurdî îro jî mîvanê me beşdarî bernama Şevçireyên Hunerê bûne. Wek wîn dizanin yanê niha Helebî jî Şam jî kes ev cil û bergên me yê kurdî li xwe dikin, çanda me yê bi rastî jî me parastiye û ji bo xwedî derketina çand û hunera kurdî û parastina wê îro ev bernama Şevçireyên Hunerê em em ê dest pê bikin ji cem mamoste Niyazî de. Mamoste Niyazî hûn bi xêr hatin. Sax bê gelek spas em jî pîroz dikin programa we şev çiraya hunerê em li we pîroz dikin li gelê kurd pîroz dikin. Ser çavara hûn bi xêr hatin. Mamoste Niyazî beriya ge em dest bi sohbeta xwe dikin ez dixwazim wîn stranekê ji me re bibêjin. Stran navê wê çi ye, gotin û awaz û wîn û temaşavanê me. Belê em jî spas dikin. Stran min di pirtûkekê de dî, Parêznama Pêncê ya Rêberê Gelê Kurd, Rêber Apo helbestek nivîsandî derbarê Şengalê û Derwîşê Evdî de. Belê. Bi rastî min dema xwendî min wek rexne li xwe kir û li hemû hunermendan kir, got Rêberê me helbestekê binivîsîne, ev qas hunermendê Kurd hebin nikanibin awazekê ji bo wan dînin, şerm e yanê. Ê me ev helbest awaz jêr dîna û ez niha dixwazim diyarî we û hemû temaşevanê Rojava TV dikim. Belê temaşevanên hêja îro mamoste hunermend Niyazî bi me re ye. Em wî û strana wî em ê guhdar bikin û temaşe bikin. Kerem bikin. Xwezîl cayê Şengalê. gota Bênê revaye bi hezaran Edil û donze hûrî hene Mînê jê re bê gota Mînê jê re bê gota Bênê revaye bi hezaran Edil û donze hûrî hene Mînê jê re bê gota Lê van çiyayên ku xwe dewenda Lê textê xwe danîne Rehet û aram tu razê Binê ji revê gota Lê van çiyayên ku xwe dewenda Lê textê xwe danîne Rehet û aram tu razê Binê ji revê gota Binê ji revê gota Binê ji revê gota La hay la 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 Min ê jê re bigota mirî ji ku tê û çawa tê bilanê. Hêdî xema nexwe yê ku hatiye erêkirinê Kurdistan û jiyana azad e. Oy li me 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 Yê ku hatiye erêkirin Kurdistan û jiyana azad e li me. Gelek spas. Belê bi rastî jî mamoste Niyazî em spasiya we dikin. Gelek spas. Rastî jî we em gelekî xemgîn kirin, we em birin Şengalê. We 74 ferman hanîn bîra me. Bi rastî jî Rêber Apo li Romayê behsa destana Derwêşê Ebdî kiribû û gotibû jî yanê gava mirov dikeve kûraniya dîrokê zor xemgîn dibe. Bi rastî jî tiştê bi serê mirova de hatiye, tiştê hîro jî diqewime Dubarekirina dîrokê lê hema bi rastî jî li vi derê berxwedaniyekê mezin diqewime li vi derê li Rojava şoreşeke hatiye lidarxistin. Hunermendê me jî bi rastî jî cihê xwe di nav de girtine di nava gelê xwe de. Ev jî tiştekî pîroz e bi rastî yekemîn car di dîrokê de bi va rengî şoreşeke Kurda tê lidarxistin. Gelê me yanê bi rastî jî hatiye birêxistinkirin. Wedî yanê di dîrokê de ev destana Derwêşê Ebdî yanê ciyê cîkî xwe taybetmendiyek xwe heye, wetayek xwe heye destana Derwêşê Ebdî. Îxanet, mesela îxanetê welatparêzê te dî hev tişt gelek di nav Kurda de diqewimê îro jî hîn heye yanê ew tişt. Em hêvîdar in her tişt sererast bibe. Em spasiya we dikin mamoste Niyazî. Em gelekî kêfxweş bûn. Em ê bi hev re hîn sohbeta xwe dewam bikin. Lê di heman demê de jî îro hunermendeke me nû, mamostak me digihîne asta huneriyê, derbas nava jiyaneke hunerî dibe. Em bi xêratina we dikin mamoste Hemrîn Bîrhat. Bi rastî jî em kêfxweş in îro li vi derê ne bi cil û bergên kurdî. Tiştekî pir xweşik e, delal e, bedew e, çelengik e. Em bi we serbilind in, em xêratina we dikin. Sax be spas dikim. Ez dixwazim ji cem we de jî stranekê guhdar bikim, yanî em bi temaşevana re parve bikin. We çi hazir kiriye ji me re di vê bernama Şevçireyên Hunerê de? Spas dikim. Ez ê stranê dengê Zerdeşt diyarî temaşevanan bikim. Ew strana yê mamoste Ehmed Ekkaş e, helbest û awaz. Temam, em spasiya we dikin, kerem bikin wîn û temaşevana ve kerem bikin. Rastî jî ev stranînî yanê wetayên wan va strana gelekî bi wetan em rastî jî yanê wek hûn dizanin yanê Zerdeştê Kal, felsefa Zerdeştê Kal û dibêjin ê ku ji sifra Zerdeşt vekirî bû ji hemû kesa re ê ku nan jê dixwar îxanet lê dikirin yê mixabend yanê. Em îro di vi derê de ne lê temaşevanên me yê hêja bi rastî jî em dewam dikin bernama Şevşireyên Hunerê îro em we re ne careke din. Mîvanekî me din heye helbestvanekî me mamostê me Mihemed Ebdo em xêratina we jî dikin. Ser sere ser çavara wîn hatin. Em weke mîvanê me yî dîtir hunermendên me ez dixwazim ji we jî helbestekê em guhdar bikin û pişt re em ê derbas sohbetê bibin. Kerem bikin wînê li ser çi helbesta we ji bo çi ye? Ser kê ye? Destpêkê bernameya Şevçirayê Hunerê em li hemû hunermendên şehîd, hunermendên çûne dilovaniya xwe yên ku bi hesretek rojek wisa azad hunera xwe bi azadî pêşkêşî gelê xwe bikin em li wan pîroz dikin û li gelê Kurd tevahî û li we vê ekîpê pîroz dikin. Em bîstê çêleyê salvegera êrişa dagirkeriya dewleta Tirk li ser Efrînê ye. Yê ku hemû dinyayê çavên xwe li ser girtiye. Em ê helbestekê bi navê Ser Çiyayê Lêlûnê em ê diyarî we û temoşevanan bikin. Belê spas dikim, kerem bikin. Çiyayê Lêlûnê Ser kenarê Çiyayê Lêlûnê zarokekî asoyên çavên xwe Zarokekî asoyên çavên xwe bi xeyalên bêgunehiya xwe bi bêşêrîna hêviyên li wir mane ber bi bajarê zeytûnan ve ber bi bajarê xwedawendan ve şandin û mirina Xwedê û mirina Xwedê li ser wê kenarê ragihand. Ser kenarê Çiyayê Lêlûnê Li ser kenarê Çiyayê Lêlûnê kalekî di qurmiçkên eniya xwe de dîrokek veşartî bû. Di qeliştekên destê xwe de nexşeya welatekî xêz kiribû. Çavên xwe li bajarê Zeytûna bû û rondikên ji agir dibarandin. Mîna tamarên zeytûna rondakên xwe berdidan binê axê û hêlîna rondikan di dilê axê de dikoland û ser kêliya gorê nivîsand, Li vir, li vê kenarê mirovahî mir. Ser kenarê Çiyayê Lêlûnê dayikekê, dayikekê ji ber sanciyan diqêriya û diqêrî. Di qêrînan de bajarek diqêrî, welatek diqêrî. Di kêliyên her kes dimir de zarokek welidand, ew zarok keniya. Ew zarok keniya û her kesekî, her kesekî navek lê dikir. Kesekî navê kenê azadiyê lê dikir. Hinekan digot hêvî. Dayikekê bi dengekî bilind qîr kir û got, got Efrîn, got Efrîn. Ser kenarê çiyayê Lêlûnê xortekî bi destê evîndarê xwe girtibû. Xortekî bi destê evîndarê xwe gortibû ramûsanek ji rûyên henarî dizî û ji evîndara xwe re got. Ez ê biçim. Ez ê biçim welatekî azad ji te re bînim û bikim qelenê te. Ez ê biçim welatekî azad ji te re bînim û bikim qelengê te. Mîna birûskan, mîna birûskan xwe ber bi bajarê evîndara van berda û canê xwe, Canê xwe mîna kevokan li ezman firî Canê xwe mîna kevokan li ezman firî Û bo şehîd û bo şehîd û bo şehîd. Bername ez bawer dikim gelekî xemgîn dere em ê hinekî sohbetikê bi mîvanê xwe re bikin. Yanê bi rastî jî çiqas xemgînî jî hebe lê li aliyê din berxwedanek heye. Yanê gelê me yê hîro li vi derê, li Şehba dibe, li Helebê dibe, di asta duyemîn de ye ji berxwedaniya serdemê. Gelê me bi rastî jî. Dîrokekê dinivîsînê, dinya hemû jî temaşe dike li vê dîrokê. Yanê guhartinek di di qedera mirovahiyê tevayî de tê guhartin, guhartinek çêdibe. Bi taybet di welatê me Sûriyê de yanê weke dinya hemû zanê. Bi rastî jî em jî li vi derê yanê wek çand û huner, hunermendê me di nav gelê xwe de mane. Bi rastî jî tiştekî pîroz e carek din em dubare dikin. Mamoste Niyazî em werin cem we sohbetê bi we re bikin hinkî. Dibê wîn bi hinikî bi pêkenoka tên naskirin, dibê gelek ewê we hene. Em jiyana we hinkî nas bikin, we nas bikin. Yanî em nas dikin bila temaşevanê me jî hinikî we nas bi. Ê we negihîştiniyê, ê ku destê we negihîştê. Yanî gelekî jî kar û xebatê we heye di nav koma de, di nav hunera kurdî de. Ka hinikî behsa xwe bike. Em gelek spas dikin ji bo we û programê carek din em pîroz dikin programa Televizyona Rojava TV li we û li hemû gelê Kurdistanê. Em bi hêvî ne ku em mêvanî xwîn sivik bin li ser gelê xwe, em wext û demek xweş li gel hev biborînin. Derbarê naskirina min yanê ji alê hunerê de bi rastî em wek zarokek Kurd, wek ciwanekî Kurd taybetmendiyek gelê Kurd heye her kes hunermend e, her kes dengxweş e. Ji xwezayê Efrînê, çiyayên Efrînê, ji dar û berên Efrînê yanê însan însanin nerm ava bûye û însanin dengxweş û xwedî hest hestên gelek bilind in. Belê. Yanê taybetmendiya Efrînê belkî her kes jî dizanê însanê zêde atifî ne. Belê. Yanê ev li ser me seytarê tew ku şaştê wê jî heye lê mixabin ednîgariya Efrînê însan wisa ava kirine. Belkî bandora zeyta zeytûnê hebe nerm kiriye. Ew jî zêde nerm kiriye. Bavê min rehmetî tiştek digot em nedigihîştinê me fehm nedikir. Erê. Digot yarim hûn herin Heleb digot tenekok zêt bûşî ser rêkin sêrgî bisekinê. Belê. Wateyek wê heye. Me nizanî me digot çawa ê bisekinî. Yanî şertîk heye partîlikê pê de ji te re sêrgî disekinînê. Allah Erê. Yê din derbarê min de bi rastî em jî wek ciwanekî Kurd di umrekî biçûk de di salên biçûk yanî sefî 56ê belkî min ji strana hez dikir. Min ji muzîkê gelek hez dikir. Lê bêşansiyê min ku birayê min ji min meztir Desthilatdarî wê di mal de hebû û yanê dixwest ew karî hunerê bike. Kîjan bû, kîjan ji wan bû? Fewzî, silav ji bo wê diyar dikim. Silavê me ji bo heval Fewzî. Çawa bavê min xwest tembûrekê bû ji wî re çêke, cem rehmetî Adîkê, ew jî hunermendê me yî mezin. Rehma Xwedê lê bê. Nemir rehma Xwedê lê bê. Pir diçû cem me mal dihat. Çûn tembûr ji wî re hanîn. Dînan mal ew hevalekî wê heye, tembûrê lê didin ez dest xwe dikim. Dîne dibe. Warê rê tembûr neyê te tenekê yexî me giyo ye. Dîne dibe dîno. Dema ku diçû ew hevalê wî lê dida min baş lê meyze dikir. Diçû şû de min diçû tembûr dihonî min lê dixist. Ji xwe re. Yanî ê min tembûr kesî ber min elma de bi xwe fêr bûm. Erê ne wosteyê zêde me lê xwe xelas dikim. Werhasil rojek di du mehek di du sisê çû bavê min got ka li wê tembûrê bîne birayê min re ka li wê tembûrê bîne tu çi lê didê tu elimiye çi tu çi fêr bûye. Walla tembûr anî lê da ê min neeciband. Bawerî me bi min heye. Lê da bavê min got dîne lo fêr nebî. Min dest xwe kir got dîne wê tembûrê dîsa we got. Bavê min got bêle bila lêxê. Min dest xwe kir min lê xist ew. Çawa fêr bû ev çawa elimiye. Di wê derê de wek dibê me xwe îspat kir û bavê min jî piştgirî rehmetî piştgirî me kir û hêdî hêdî wek dibê em ketin rêya Hezkirinê hunerê û û û demê xwe me dayê. Belê. Heyanê demekê û dibistan jî hebû. Me dibistanê jî dixwend. Bi rastî tesîrê xwe ser dibistana min jî kir. Huner û spor di jiyana me de ev Di tiştna. kîjan salê de bû mamoste Niyazî? Di salê 83 çarika de bû. Erê. 84 a. Erê. Belê. 84 a de bû. Zate piştî wê bavê min çû der dilovaniya xwe em Rehma dimînin Xwedê lê sax bê. bê. Em dibistana xwe em çûn me dibistan dewam kir heyanî demekî. Belê. Piştî wê di ber re jî karê hunerê dikim. Yanî hunerê dikim ne hunermendekî dewata tiştî wisa na. Wek dibê şansiya me demê ku me me huner pejirand mamoste hebîn bi rastî. Yanî mesela mamoste Şivan Perwer neyê înkarkirin. Belê. Kedekî xwe yê gelek mezin ser xortê Kurd û gelê Kurdistanê heye. Em di bin bandora hunerê şoreşgerî de bûn. Belê. Me hunerê din pir nedipejirand yanê. Mixabin. Tewr folklorê me ye û dîroka me ye. Me em. Zarokê hunermendên şoreşger in. Ew exlaqa me ew e. Ji ber wê belkî yalî folklor de ne zêde me xwe kûr kiribê. Me ê hunerê şoreşgerî hilbijart. Werhasil heyanê demekê ku eskerî dest pê dikir. Tedî em çûn eskeriyê piştî wê vegerîn hatin eskeriyê de min meselê rêxistinê nas kir. Belê. Tevgera Azadiyê min nas kir. Kar heye, xebat heye. Di wir de Piştî me eskerî qedand hevalek hebû Şehîd Nemir Hesenî Merwaniyê. Wî ez nas kirim. Hat mala me. Got tu çi karî dikî? Riyê min jî dirêj bûn. Min eskerî berdabû min navberek dabû riya ji bo tedî eskerî diyar e timî riyê te jêkirî bê. Got çira te riyê xwe wekirî? Walla min got ez kê fetrakê vehesim. Heya di sê meha. Got heya di sê meha riyê te bi erdê gîne. Got dibê wena. Walla min sekir rast e. Birayê min jî gotibî gotibî Niyazî dengê xwe xweş e distirê. Werhasil me tembûr hanî me stran lê da wê demê tê bîra min. Stranê mamosteyê hêja Xelîl Xemgîn. Amedê stranê Amed. Belê silavê me ji mamoste Xelîl re jî. Belê mamoste Niyazî car cara em di bernama şevçireyên hunerê de niha jî dewam dike yanê temaşevanê me jî zati li we temaşe dikin. Car cara em ji bernamê derdikevin yanê. Te behsa mamoste Xelîl Xemgîn kir hunermendê me yî Efrînê û Kurdistanî bi rastî jî navdar e, tê yanê hemû kes nas dike û bi dengê mamoste Xelîl Xemgîn bi sedan ciwanê me tevlî refê şoreşê bûn. Ez dixwazim ji we mewalikê mamoste Xelîl Xemgîn û temaşevan jî helbet wê kêfxweş bibin, em guhdar bikin. Tamam ser serê min. Grûpa muzîkê hazir e. Amed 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 bûka welatê min Amed. Tîra bûye zîndan ji me re way ax Amed. Bi tang û topa leşker û firok di ser re way Namûs û şerefa Kurdan lê li Gelek spas. Biborîne. Belkî min ji bîr kiribe lê ev qas me danî. Gelek spas mamoste Niyazî em spasiya we dikin. Ez bawer dikim we piştî vê stranê vê mewalê we stranek hazir kiriye. Stran. Erê stranek em bêjin ez û keça me yî ciwan erê ji bo bûyerê ku li Efrînê qewimiye dagirkerin dagirkiriya ku li serê Efrîn hatiye qewimandin bi çavdamirandina hemû dewletên dinyayê û bi çavsoriya dewleta Tirk Ku êrîşî gelê me kirin xwe li hember destkeftiyên gelê Kurd û şoreşa Rojava negirtin, taybet çandê, yanê bi gelekî hovane êrîş kirin. Derbarê wê de me stranek amade kirî em û keça hêca Hemrînê em ê bi hev re bêjin. Belê, em ê jî guhdar bikin temaşevanê xwe re kerem bikin. Li ber çavê min e lo dîmenên we yên xemgîn Bê çol û çiya ketin agir berê didan dila dayê Efrînê Li ber çavê min e lo dîmenên me yên xemgîn Bê çol. Berê didan dila av Efrînê. Di şevek reş û tarî fermana me hat birîn. Dinya tev de bêdeng bû em firotin û kirîn dayê Efrînê. Di şevek reş û tarî fermana me hat birîn. Dinya tev de bêdeng bû em firotin û kirîn dayê Efrînê. Fermana me vê carê ne mîna her caran bû. Dinya dostê gura bûn berda nav ber xokaran dayê Efrînê. Fermana me vê carê ne mîna her caran bû. Dinya dostê gura bûn berda nav ber xokaran Efrînê. Banga me li ahûra lalişa me nûranî wergeha me ya pîroz me çi dît û çi nedît dayê Efrînê. Banga me li ahûra lalişa me nûranî wergeha me ya pîroz me çi dît û çi nedît dayê Efrînê. Vê banga kevirê ker hat ji her cîv û dever, ji rojava û rojhilat canê xwe kirin xelat day Efrînê. Hêza hat û asayîş hin bûn edûl hin derwêş, can dan vîn neşikest li hember gês û tirkan day Efrînê. Belê em spasiya we dikin mamoste Niyazî û mamoste Hemrîn Can. Bi rastî jî we em birin gelek devera bi taybet Efrîn, dagirkeriya Efrînê. Me ew bûyer jiyan kir yanê bi rengekî zindî me dî çi bûyer qewimîn din dir Efrînê de heya ku em ji Efrînê derketin. Lê ez dixwazim berî ez herim cem mamoste Mihemed dixwazim ev stran awaz û gotin çawa çêbûn ê kê ne li ku derê hatin çêkirin yanê wetaya stranê. Bi Xwedê ev stran tedî piştî derketinê me ya Efrînê hatine Şehba moralê gel gelek şikestî bû. Me wek lewhak stranê çêkir. Bi stran heft heşt stran bûn. Ev yek ji wan bû. Gotin û muzîkê wê yê min in. Erê tesîrê Efrînê û bûyerê Efrînê û êşê Efrînê li ser me gelek hebû. Di wê lewhê de me ev stran ava kir û xêrî wê jî pênc şeş stran din hebûn. Ez û hevalên me bûn. Belê. Em bi hev re me alîkar bûn. Mamoste Niyazî wek em we nas dikin hunermendikî me yî di nav vê şoreşê de. Ez bawer dikim kurekî we jî şehîd e. Ez bawer dikim dema ku em li merasîma hazir we ev stran got ne lê stranek din we got. Na merasîmê stranek din min got. Yek din we got. Ew ji bo şehîd min got. Bo şehîd we got. Rastî. Zaten şehîdê me di dilê me de ne em bi wan dijîn bi rastî jî em serê xwe li hember şehîdê xwe ditewînin. Ez ê niha herim cem mamoste Mihemed. Mamoste Mihemed em hinekî behsa jiyana we jî bikin yanê û çima niha hunermend Niyazî, mamoste Niyazî û Hemrîn Can van riyeke hunerî ji xwe re hilbijartiye. Çima we helbest hilbijartiye yanê we çawa yanê ji bo çi yanê we dest avêt pînûsê û we nivîsand yanê? Careke din em spasiyê we dikin. Niha helbest dema ku mirov bêje helbest tê de hest e, rih e. Ev xwezaya Efrînê, ev êşên ku li ser Kurd û Kurdistanê çêdibin, ev tevahî û ji ber ku aliyê min ê xwendin, Ez xwendinê pirtûkan pir hez dikim. Destpêkê meraq. hebûn lê hema zimanê kurdî me nizanî ev ji me re dibû asteng. Car car wek em dibêjin bi erebî dibêjin xatîre me bi erebî dinivîsandin lê hema ew tebîrê ku tu bixwazê Tu nikarî ji ber ku ne zimanê te yê dayikê ye. Lê bi şoreşa Rojava re ku dest pê bûye û li her derê van dibistan dest pê bûn va zimanê kurdî dest pê bû. Em jî ji yên destpêkê li taxên Helebê em fêrî zimanê kurdî bûn. Wê demê saziya zimanê kurdî hebû SZK. Piştî ku em fêr ziman bûn Hêdî hêdî ew hestên ku di hundirê me de veşartî, me bi rêya helbestê hêdî hêdî derxistin. Ne tenê helbest, kurteçîrok jî ez dinivîsînim. Wek şano, di şano de jî me kar kirî, him nivîsandin him lîstikvan, em di wir de jî li Efrînê em xebitîne. Ji bo wê jî niha helbest zêdetir bi helbestê re ez mijûl dibim. Ji ber ku karê me yê meslekî em dikin zêdetir em nikin beşê din. Wek şano em zêde tê de bilîzin. Lê hema helbest niha em ew dikin. Niha jî dorê de em ê helbestekê me qala Şoreşa Rojava kir, helbestek bi navê Rojava em ê bixwînin. Belê em ê jî guhdar bikin û bi temaşevanê xwe re jî parve bikin. Kerem bikin. Rojava. Evîna ji evînê xweşiktir, mezintir, bi rûmettir. Pîrozahiya roja min, nazika ciger û dil. Xwedî kenê hêviyê, kenê serfiraziyê. Asoyên çavên te de dibînim ronahiya azadiyê. Tu yî dergûşa mirovahiyê. Rojava. Rojava, çi li ji te van xwînmijan, van teresan, van bêbavan? Hîna bermahiya qirêjiya wan ji ser rûpelên dîrokê paqij nebûye, qirêjên ji qirêjê qirêjtir. Ji ser lêvên zarokên te tenê şêrîn didizin. Hêviyê dikujin, siberojê dikujin, ser te de dibarînin agir. Ser te de dibarînin agir, ma nizanin, ma nizanin em, ma nizanin em ji pêtin ji agir, em in zarokên rojê û agir. Ne disotin, ne jî bi me dikarê mirin. Ji me direvê mirin. Rojava. Rojava. Em av didin jiyanê bi can û xwînê, kes nikare roja me tarî bike li vê dunê. Herin bipirsin, herin bipirsin ji wan û herin bipirsin ji waş û kanî Nebîhûrî û Endarê. Em hene li vê erdê. Ji berî dîrokê, ji berî bav û kalên wa bi hezar salan ku werin dunê. Rojava, ma ne te, ma ne te xwe kir xelekek ji agir û cîhan ronî kir? Ma ne te barê rûmetê bi ser milê xwe kir? Te bang kir û bang kir. Ji niha û pê ve, ji niha û pê ve li Rojava roj wê tu carî neçê ava. Rojava. Kî ne ev ên dixwazin reş li bejna te bipêçin? Dixwazin roja te tarî bikin. Têrîjên keskosoran ji esîmanê te bidizin. Perperîkan ji ser çaxên gulê te bikujin. Reş li te nayê. Nayê. Welleh reş li bejna te nayê. Ma bi zorê ye, reş li te nayê. Sulava Arînê Rusteman Sulava Arînê Rusteman tarî kuştin reş çirandin ma ji roj ji roja rojê de bi stranên buharan bi stranên newrozan bi stranên berxwedanê re dilê te eşqê mîna qeymaqê mastê miya girtiye. Û îro tu bûye kaniya evînê, kaniya eşqê û herikiye û herikiyê li jînê û her kes ji xwe re te kiriye qubleta evînê. Rojava, erê Rojava. Rojava ber xwe bide. Ew ê biçin em ê bimînin. Ew ê biçin em ê bibînin li vê xakê, li vê axê. Em ê wan di agirê şoreşa te de bişewitînin. Dûmana dilê te de bifetsînin. Erê Rojava. Ev roja qîretê ye Rojava. Roja gerîna dîlana serkeftinê ye. Ber xwe bide Rojava. Ber xwe bide Rojava. Piştî her zivistanê bihar e. Piştî her sanciyekê zayîn e. Rojava ber xwe bide. Rojava ber xwe bide. Bikene sibe ye. Sibe ye zayîna azadiyê, sibe ye zayîna azadiyê, Rojava, sibe ye zayîna azadiyê, Rojava. Gelek spas mamoste Mihemed bi rastî hestin te û dengê te sax bê. Sax bê. Helbestinî bi rastî jî bi wetane û baş bûn destê te sax bin pînûsekî baş e. Belê temaşevanên me yî hêja niha jî ez jî dixwazim stranekê ji we re bibêjim. Stran bi xwe ya Koma Armanc e, helbest yê Perîşan û stran Serbest Henîf gotiye îro li derva hew jî li xerîbiyê ne silavê me ji wan re jî hene û silav ji bo heme miletê me yî li derva li xerîbiyê helbet rojekê bê vegerin welatê xwe û li ser axa xwe bi rûmet û bi azadî jiyan bikin. Em û niha bi we re ne û ez xerîbê welata me. Ez xerîbê welata me, dilovînê çavê we me. Ez xerîbê welata me, dilovînê çavê we me. Gula sor û çelmisya me, dûr ketime ji xwediya me. Gula sor û çelmisya me, dûr ketime ji xwediya me. Ez xerîbê welata me, ez xerîbê welata me. Min bîr kir nanî sîlê, firavîna li ber palê. Min bîr kir nanî sîlê, firavîna li ber palê. Şev min derbas dibû bi çîroka pîr û kalê. Şev min derbas dibû bi çîroka pîr û kalê. Ez xerîbê welata me, ez xerîbê welata me. Ez şivan bûm şivanê pez, min berdida nav dexl û rez. Ez şivan bûm şivanê pez, min berdida nav dexl û rez. Dema pez vedigerî mal, ji zîngê li hat xweşawaz. Dema pez vedigerî mal, ji zîngê li hat xweşawaz. Ez xerîbê welata me. kom dibû li ser bîrê Av vedixwar piştê çîrê Pez kom dibû li ser bîrê Av vedixwar piştê çîrê Keçik dihatin bîriyê Dema helbenda evîndarê Keçik dihatin bîriyê Dema helbenda evîndarê Ez xerîbê welata me Ez xerîbê welata me Ez xerîbê welata me Dilovînê çavê we me Ez xerîbê welata me Dilovînê çavê we me Gula sor û çelmisiya me Dûr ketime ji xwediya me Gula sor û çelmisiya me Dûr ketime ji xwediya me Ez xerîbê welata me Ez xerîbê welata me. Gelek spas ji bo temaşevana, ji bo hevalê me yê hunermend jî, ji bo grûpa muzîkê. Bi rastî îro jî bernama Şev Çireyên Hunerê bi rêva derê. Em bi hêvîdar in temaşevanên hêja wîn bi me re ne heya î dawiya bernamê. Niha jî em ê bi mîvanê xwe re sohbetê bikin. Belê Hemrîn can em ê carek din werin cem te. Weke Yanê jina Kurd di nav şoreşa Rojava de ciyê xwe girt yanê bi rastî jî di demek dîrokî de weke keçeke Kurd yanê ez bawer dikim wek em zanin jî wîn di malbetek hunermend tê de yanê wek hunermend bavê we hunermend e. Hûn kanin hinekî behsê bikin yanê îro rola jina Kurd çi bû yanê divê çi bikê û çi kir gelek kar û xebat hat kirin yanê wîn çawa dibînin wa mesela jin yanê azadiya jin îro ciyê xwe girtiye rê ji xwe re vekiriye şoreşek li dar xistî şoreşa jin. Belê rast e. Nika em bînin ser demê me û berê no jin ge derketine ser mesreh digotin qedexe ye. No bi ji te re tu bistirê ger tu govend bikê. Lê ama em nika dibînin di fetrê me û niha de yanî jin ciyê xwe girtî yanî azad bûye yanî kanê derkevê ser mesreh bistirê û ezif bikê. Belê. Yanê yanê temen biçûkî tu yanê ez bawer dikim tu ne temen mezin î. Di vi derê de yanê niha hîro gelek di civaka me de xortê me, keçid me muzîkên biyanî, ecnebî guhdar dikin. Weke keçeke kurd hîro di nav çand û hunera kurdî de tu ji wan re çi dibêjî yanê ji bo xwedîderketina li çand û hunera kurdî, pêşxistina çandê, Huner, tu ji wan re çi dibêjî? Te dî gelek niha mode derketiye, tesîra kapîtalîzmê bîye, re'smaliyetê civak ji hev şeetandiye. Yanê xortê me, ciwanê me te dî moda li xwe dikin, kinc û cil û berg yanê. Yanê tu ji van re dibê çi yanê divê çi bikin yanê? Wek hevalê te meselen keçik dibin, xort dibin, li çanda me, li dervayî çanda me em tu çi dibêjî jê re? Ji xwe em dijî vê tiştî diskinin. No çanda erebêsk geçî em bi xwe li dijî vê ne. Yanî em kanin bi jin jin jinê me re yan ciwanên ge zarok in em kanin bibin wîn çiqa kanin meselan bi çand û xwe çand û hunera xwe no werin girêdan. Ji ber no derfetek mezin ji me re çêbûye em çiqa kanin gerek em qezenc bikin. Yanî bi awê min jê re banga min jê re heye ku no çanda xwe ji xwe ve nêzîk bikin. Belê baş e. Banga we jî ê bigihîne civaka me, ciwanên me, xortên me, qîzên me. Bi rastî jî em jî yanê bi hêvî ne ku xwedî li çanda xwe derkevin, li civaka xwe vegerin, civaka me yê resen. Bi rastî jî yanê niha îro tu dema behsa şaristaniyê dinyayê dikî, Mezopotamya cihê şaristaniyê bû ji vi derê de derket. Îro jî tu dibînê yanê em ji çanda xwe dûr ketine bi rastî jî gelek bûyer diqewimin di civaka me de divê em sererast bikin yanê îro dema tu dibê çand û huner yanê ne tenê tu strana bibêjî hinekî yaliyê çandê jî tu xwedî lê derkeve yanê yanê niha meselen em bêjin gelek dengbêjê me hebûn meselen Şakir û Kawîs Axa, Mihemed Arifê Cizîrî yanê bi rastî jî û here Efrînê Cemîl Horo, Bavê Selah, Reştê Me'mçûçanê, Hes Nazî yanê bi seda Efrîn bi rastî jî gelekî dewlemend e yanê. Yanê heyf îro xortê me yanê em bêjin çanda biyanî qebûl dike. Temam em ne li dijî çanda ne. Yanê te dî Gandî dibê çi? Dibê deriyê min û pencera min ji hemû çanda vekiriye. Bes dibê nabê jî ez qebûl nakim ku ez ji çanda xwe werim hilkirin, dûrxistin. Û zatin ev şoreş jî şoreşa Rojava Rêber Apo jî balê dikişînê ser çandê, girîngiya çandê. Yanê em spasiya we dikim rastî jî em we serbilind in îro wîn di nav vê şoreşê de rolekî xwe dilîzin di nav gelê xwe de û banga we jî ez bawer dikim ê wê werê qebûlkirin. Belê temaşevanê me yê hêja em rastî jî bi ciwanê xwe serbilind in, keçin xwe îro xwedî derdikevin li çanda xwe bi riya çand û huner taybet Navendên me yî çand û huner em spasiya wan hevalna dikin îro ku kedekî mezin didin di vê şoreşê de rastî. Hemrîn can em pir sohbetê yanê em dixwazin hinikî strana sohbetê hinikî heneka jî bikin mamoste Niyazî zatin di wê alî de gelekî dewlemend e. Stran te çi ji me re hazir kiriye niha? Temam ez ê stranê Mêrgesorê diyarî temaşevanan bikim. Ew jî strana ya Koma Agirî ye. Belê. Kerem bike Hemrîn can em û strana we Mêrgesorê. Kerem bike. Mergesorê deme nale. Aman eman Mergesorê deme nale Aman eman. Bilbil ser dedin ale Aman eman eman Bilbil ser dedin ale Aman eman eman Bergesorê bûka Kurda Ciyê şûgil û derda Bergesorê bûka Kurda Ciyê şûgil û derda Besegirî û stir berda Bergesorê diya berda Besegirî û stir berda Mergesorê diya me da Mergesorê deme nale Mergesorê deme nale Bilbil ser de nale Mergesorê deme nale Bilbil ser de nale Dike fîxan kur dinale Bigirî û şîna û bêhale Dike fîxan kur dinale Bigirî û şîna û bêhale. Mergesorê bûka Kurda dest bi henemaye li pêş berda. Melale Bilbilê ser te dilale Nege sorê de melale Bilbilê ser te dilale Dike pêxwan û dilale Girî û şîn û bêhale Dike pêxwan û dilale Girî û şîn û bêhale. Ta kengê tê bibînê dûr ez dixwarê li mezil bûzim. Ta kengê tê bibînê dûr ez dixwarê li mezil bûzim. Ma tu nabînê ala zor va pê dide li baniyê jor. Ma tu nabînê ala zor va pê dide li baniyê jor. Têge sûrê de menale. Têge sûrê de menale. Bilbil li ser te dilale. Têge sûrê de menale. Bilbil li ser te dilale. Dike fêxan dûr dilale. Girî û şîn û bihale. Dike fêxan dûr dilale. Girî û şîn û bihale. Merge sûrê kela mêra serî hilde rengê şêra. Merge sûrê kela mêra serî hilde rengê şêra. Sûriya dijmin ser xwe rake te şad bike gelê Kurda. Sûriya dijmin ser xwe rake te şad bike gelê Kurda. Merge sûrê de menale. Merge sûrê de menale. Bilbil li ser te dilale. Merge sûrê de menale. Bilbil li ser te dilale. Dike fîxwan dûr dilale. Digirî û şîn û bihale. Dike fîxwan dûr dilale. Digirî û şîn û bihale. Spas dikim. Belê gelek gelek spas dengê te sax bê Hemrîn can bi rastî jî stran pir xweş e. Em spasiya taybet ji te re û spasiyek mezin ji bo Koma Agirî ê ku ev stran çêkirin destê we hevalna sax bin. Sax bê. Em dibêjin Hemrîn can gerek e ji çandê dûr nekevê, di nav çandê de bê herdem û berdewam bikî kar karê xwe, xebata xwe di nav çand û huner de. Yanî bi rastî jî em hêvî ne ku demê pêş de di pêşerojê de hunermendeke mezin ji te derkevê û Kurdistanî ti dengê gelê xwe bi bi dengê xwe bigînê hemû cîhanê. Em spasiya te dikin bi rastî pir xweş bû stran. Niha ez ê herim cem mamoste Mihemed careke din. Mamoste Mihemed tu hazir e? Erê. Mamoste Mihemed ez dixwazim beriya tu helbestikê dibêjê ez nizanim jî te çi hazir kiriye. Pirsikê pirs kim yanê tu wek helbestvanekî tu her bila tu rewşenbîrî jî. Rewşenbîr hîro rola xwe çi ye? Divê di civakê de îro çi bikê rewşenbîr? Rast e û pirsikê girîng e. Di cîhanê de şoreşên ku li cîhanê qewimîne ê ku çarenûsa gelan guhertine, her tim rewşenbîran ev rol hildaye ser milê xwe. Rewşenbîran ev çirûskên azadiyê ji bo welatên xwe, ji bo civakên xwe lîstine. Ê me kurdan jî rewşenbîrên me her tim hene rolên mezin lîstine. Lê mixabin wek rexne em ji xwe de dest pê bikin û em biçin. Li gorî va şoreşa ku di vê sedsalê de dest pê bûye, gelê Kurd, gelê Kurdistanê ku ewqas di zulm û zor komkujiya re derbas bûye û îro jî derfetekî pir mezin hatiye vekirin ji bo şoreşê, ji bo çaranûsa gelê Kurd di sedsala me niha de bê xuyakirin. Rewşenbîrên me heya niha em nebûne Dengê vê şoreşê. Me nikarî ev şoreşa li gorî tê xwastin, li gorî gavên tê avîtin, li gorî ku bi hezaran şehîdan canê xwe, xwîna xwe fêdayî vê civakê kirine, vê axê kirine. Lê heya niha pêwîst bû ku her rewşenbîrek bi qasî şehîdekî bi dehan pirtûk li ser her şehîdekî bihata nivîsandin. Lê hema em nebûne heya niha em nebûne bersîv ji vê şoreşê re ji civaka xwe re. Em bi hêvî ne rewşenbîr rola xwe him bîra civakê ye yanî zakîra civakê ye. Civakê her tim bi bi qonaxên ku tê re derbas bûne bi bîr bînê û xwe ji bîr neke. Him jî rûnekbîrê civakê ne. Pêwîst e ji civaka xwe re bibin çira, bibin hêvî, bibin mûm û bibin rûnahî. Ê niha jî em ê helbestekê hinekî evînî ye em ê bibêjin bi navê Mal Mîrhat em ê bixwînin. Em û grûpeya muzîkê ku bi me re bi alîkar be. Belê beriya ku tu dixwînê mamoste ez jî dixwazim hinekî li ser ewa te zêde bikim yanê bi rastî jî rewşenbîr pîvanan xwe hene ez bawer dikim ne yanê ne her kesek kanê bê ez rewşenbîr im Yanê xwendevanekî jî xwendî çûye zanîngehê ew dîplom şade standiye yanê belkî nebê rewşenbîr. Xwendevan e, dikanê bê xwendevan e yanê hîn bîye, hînî meslekî yanê di warê meslekî de. Ema rewşenbîr bi rastî jî çavê civakê ye yanê wek divê hemû rewşenbîrê me jî biherikin nava civaka xwe, perwerde bikin, fêr bikin, civakê bi çav bikin. Kerem bike. Mal Mîrat Mal Mîrat min helbestek ji bo te nivîsand. Tê de kenê te hebû, rengên çavên te helbest xemilandibû. Bi qasî bejna te dirêj bû helbest, mîna keziyên te honandî bû. Lê zarokan, lê zarokan ji min dizî ew helbest, ji xwe re kirin balafir. Ber bi esmanê te ve firandin. Ger te dît, ger te dît stêrkek li esîmanê te zêde bûye, bizanibe ew helbesta min e ji min ji te re nivîsandiye û bûye stêrk û şeva te ronî kiriye. Malmîrat, min helbestek ji te re nivîsand. Sernavê wê bi navê te bû. Peyvên wê ji dengên gavê te bû. Awazên wê ji nefesa dilê te bû. Lê, lê Babîlosk hat û ji min dizî ew helbest. Û mîna keştiyan bi ava çema dilê te re berda. Ger te dît, ger te dît, çemê Firatê an yê Dejleyê bi hêrs bûye, bizanibe, bizanibe helbesta min bi eşq ber te ve tê. Malmîrat, min gulistanek ji bo te çand. Gulên xwe ji guliyên te bû. Xemla xwe ji bişirîna te bû. Awaza bilbilên xwe ji tikitika dilê te bû. Ava avdana gulan ji şerbeta lêvên te bû. Lê ba û bager hat û bêhna gulan istand. Ger te dît, ger te dît porê te bêhna xweşik xweşik jê tê, bizanibe bêhna gulên min Xwe di nava biskên te de veşartine. Bizanibe bêhna gulên min xwe di nava biskên te de veşartine. Erê mal mêrat xwe di nava biskên te de veşartine. Belê. Spasîk mezin ji te re mamoste Mihemed destê te sax bin rastî jî pînosikî pir pak e lê tê xuyakirin tu di heme beşên civakê de dinivîsînî ne yanî weke yaliyê şoreşgerî dibê civak dibê evînî dibê. Erê em em bêjin demê me got helbest yan jî helbestvan komeke ji hestan e. Belê. Madamî tu jî di nav vê civakê de di vê jiyanê de jiyan dikê hemû hest bi mirov re derbas dibin. Em jî li gorî wan hestan car car helbestên evînî lê em ji civaka xwe ji şoreşa ku li ser axa Rojavayê Kurdistanê çêbûye ne dûr in. Em ên şoreşgerî, ên netewî, civakî jî dinivîsînin. Ez dixwazim pirs kim yanê bandora kîjan helbestvanî kurd yanê li te bîye bêtir yan tu bi kê bandor bîye? Te dît min destpêkê jî got zimanê kurdî berê tune bû, me bêtir erebî dixwand. Wek em bêjin Mehmûd Derewîş, Nîzar Qubbanî me dixwand. Lê yê kurdî bêtir min pirtûkek Şêrko Bêkes hebû. Demê min xwend yanî du car sê caran jî min xwend û pir yanî mirov hez dike ku bixwînê û hestên xwe wek Efrînî dibîn ji ozî dil dabûn. Ew jî bandorek mezin li ser min kir. Belê spas dikim serkeftinê ji we re Sax bê dixwazim spas. Mamoste Mihemed ez niha carek din derbas cem Mamoste Niyazî dibim. Mamoste Niyazî dixwazim hinekî Behsa yanê berhemên te bikim yanê we çi berhem çêkirine di jiyana xwe yî hunerî de. Ez bawer dikim beriya salekê we banga netewî çêkiribû klîpek ne bi we rengî. Hinekî behsa wê berhemna bike ji kerema xwe. Erê bi rastî derbarê berheman de yanê dixwazim tişkî bibêm. Tedî berê hunermend dibê ku albûm çêkiran biba hunermend. Belê. Mixabin niha ev rewş hinkî pir lewaz bûye. Yek derdikeve ser televîzyoneke tişkî du stranxane ya stranek xwe heye û bi nav û deng dibe. Û hene hunermend çar, pênc, deh belkî 20 albûm xwe hene kes nas nake. Zanê çawa yanê derfetê ku hatî vekirin, teknîkê ku hatî çêkirin çi qas tu kurt bê, çi qas tu stranek kurt bêjê ew qas yanê kedê zêde naxwaze ku ji bo te ew hunermenda heqê xwe bistîne ku bi nav û deng bibe yanê yanê heqê hunerê pê dê. Tu wî pîvanê ku hene tu di wî de dibînê nabînê ku hunermendekî mezin e na. Bi stranekê radibe bi stranekê dadikevin yanê. Yanê ev pirsgirêk e. Derbarê stranê te gotî de Banga netewî bi rastî tedî şoreşa Rojava yanê karekî mezin e. Pêkhatiyê ku tê de hemû pêkhatî cihê xwe digirin. Ê em jî wek hevalên hunermendî yê Tevçandê Şehbayê em rûniştin fikirî me got em ka karekî mezin bikin ji bo em kanibin hunermendê Kurd komî bahev kin û stranekî bêjin. Yanê Di vê rewşê niha de tesîrê wê tiştî vê karî ku hunermend werin gel hev û strana bi hev re bêjin yanê tu razî ne razî ji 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 partiya bêtir tesîrê hunermenda ser civakê dike. Ji ber hunermend yanê yanê qedrekî giranbiha didin ew civak didê hunermend demê hunermend komê bahev de dibin yanê pê dihesin hemû rêxistinê kurda komê bahev dibûne. Belê. Erê. Ew jî. Yekîtiyekê çêdikin di nav civakê de, di nav tevgerê de. Tiştekî berçav e yanî. Belê. Yanî tiştekî berçav e. Niha bê 15 partiyê Kurdan giştine ba evde û nizam çawa kirine bawerî gel zêde pê nayê yanî mixabin yanî. Miletê me berê hatî gotin dibê gelê Kurd mêjiyê xwe çavê wî de. Dema ku dibînê hemû hunermend li ba evde ne dibê rewşê Kurda baş e. Belê. Êdî Kurd bûne yek û temam e. Me jî xwest em gavekî we bikin. Bû qandî me konî dîsa li vi derê silav û rêzê xwe ji bo hemû hunermendên me re bûne alîkar. Kî bûn hewna hunermendê we re bûne alîkar di wê ewê de? Bi rastî yê zêde alîkarî me kirî mamoste Xelîl Xemgîn bû û Diyar bû. Diyar Dêrsim bû. Belê. Me re ji yalî Ewropê de ew bûn alîkar. Ji bo gazîkirinê hunermendan bi hêviyê dilê me ku ku me hîn kanîbe hunermendin me yî Kurd yê bi nav û deng. Mamoste Ciwan Haco bû, Şerîvana Kurdî bû, Nîzamedîn Arîc bû. Pîlanê me ji bo her kesê hebû lê mixabin hin astengî çêbûn me nikanî bi ser bikira. Me kanî ev hunermendin meselen em bên ji Başûrê Kurdistan Bilind Îbrahîm bû û ew hunermenda me yê din navê wî baş neyê bîra min wele. Ew jî hunermendekî hêja ye. Çopî? Çopî bû, biborîn, çopî bû rast e. Û Dilovan bû, werhasil mamoste Şivan Perwer bû, Xelîl Xemgin bû, Diyar bû. Ew hevaleke me jin li Îtalyayê bû. Belê. Ew bû ji Rojhilatê Kurdistanê bû. Navê wî jî baş nayê bîra min mixabin. Werhasil yanî ev hemû hunermend komê bi hev dibûn û hunermend li ba me Şehbayê jî hebûn. Baş. Ev berhema me çêkir. Lê ji alî ragihandinê de bi rastî ev stran hat zilmandin. Belê em jî niha zata behsa wê dikin mamoste Niyazî bi rastî jî yanî hêviyê me mezin in hêz û hereketên me yê kurdî siyasî werin li ser eymetên netewî bigihînin hev di yekîtiyakê xwe çêkin yanî vê gelê ji vê bindestiyê derxin sedsala 21 a yanî em bi hêvî ne bibe sala kurda bi rastî jî hêviyê me mezin in lê her kes karê xwe dike hunermend divê karê xwe bike siyasetmedar karê xwe bike rewşenbîr karê xwe bikin erka me hemiya ye yanî bi rastî jî divê em vê barî bi hev re rakin yanî em ê çi guhdar bikin we çi hazir kiriye ji me re? Bi Xwedê ez dixwazim stranekî dengbêjiyê bêjim. Erê. Yê ma hemû. Ya kê ye stran? Dengbêjî yê folklorê kurdî ye. Folklorê kurdî ye. Temam. Belê mamoste Niyazî em spasiya we dikin bi rastî jî yanî em hêvîne berhemin ji vê mestir jî hîn pêş de herê û derxînin. Di dawiyê de em ê xatirê xwe ji we bixwazin beriya hûn strana xwe dibêjin. Em spasiya we dikin ku hîro we qebûl kir dawetnama me ji bo birnama Şevçêrên Hunerê. Ê ku hîro li vê navendê çand û huner tê lidarxistin. Di heman demê de em spasiya mamoste Hemrîn Bîrhat jî dikin. Em ji we re serkeftinê dixwazin û mamoste Mihemed Ebdo jî helbestvanê me. Em hêvîdar in ku berhemê di we jî pêş de herin û hîn ji vê mestir jî bibe û hûn pirtûka jî binivîsînin. Ez dixwazim spasiya grûpa muzîkê jî bikim, bi rastî mamoste Reşîd, mamoste Îdrîs, mamoste Cemîl, mamoste Îbrahîm di heman demê de teknîka me jî û kemîrevanê me ê li pişt kemîrê ku ewqas kanîbûn ev dîmen bigirtana, bi rastî jî gelekî tiştikî xweş bû îro me bi hev re qedand û derbas kir. Belê temaşevanên hêja em bi hêvî ne ku careke din wî li me temaşe bikin di demin pêş de. Îro bi birnama Şevçerên Hunerê ji Navenda Çand û Huner a Cemîl Hûro ji bajarê Helebê em bi vê rengî digihînin dawiya birnama xwe. Heya birnama ku din bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. Zor spas ji bo we. Gulê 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 Erê gulê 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 kes ku sûr ser xemlê Erê gulê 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 kes ku sûr ser xemlê Lê warê bavê gulê lê warê bavê gulê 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 lê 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 gulê gulê gulê. Gulê hîn panzdeh salî bû, nav û dengê û belav bibû. Gulê hîn panzdeh salî bû, nav û dengê û belav bibû. Lê deşta Mûşê, lê deşta Mûşê. Gulê, gulê, gulê. Gulê, gulê, gulê. Erê gulê, gulê, gulê. Kesk û sûr ser xemilê. Erê gulê, gulê, gulê. Kesk û sûr ser xemilê. Lê warê bavê gulê, lê warê bavê gulê. Gulê, gulê, gulê. Hey lê, lê, lê gulê, gulê, gulê. Here! Bi fermana bavê gulê hemû dengbêjî viyan Bi fermana bavê gulê hemû dengbêjî viyan. Li koşka bavê gulê, li qesra bavê gulê. Yek û yek kulam gotin, yek û yek kulam gotin. Dengê wan tev çû qerimî li hember dengê gulê, li hember dengê gulê. Gulê, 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 lê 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 gulê, gulê, gulê. Erê gulê, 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 kesk û sor ser xemilê. Erê gulê, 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 kesk û sor ser xemilê. Li warê bavê gulê, li warê bavê gulê. Gulê, gulê.